Guhdarên Hîvî FM dembaş, ez Xîtam Yûsif bore me di xelekeka nû de ji koşeya zanyariyên veşartî. Û di xeleka me ya îro de mamosta Seîd Ebdulxenî yê ji me re li ser navenda çand û honerê li bajarê Dêrikê de biaxivê. Guhdarên delal ka em bi hev re guhdariya va zanyariya bikin yê ku mamosta Seîd Ebdulxenî ji me re bêjê. Hizmet Merkez Sixafî Dêrikê de ewil hikûmetê du xanî du xurfe xanî kirê kir gotê xanî Mele Ehmedê Çarjina marûf in. Li wê dê xanî kirê kirin dewletê û kitêb anî tê de û xelk wezif hatin tê de. Xanî li nava beled de ye li xerbê bajêr e cem sîka xidra nû dibêjinê de. Sîka xidra hema cem de ye nû sûk e ew nefsê wê bi xwe nû bîne dikan û bîne bajar û ev hedîse henê ev dikarî dibêjî 54ê de 55ê de ye. Beriya 60 sala tê he teqrîben ev merkez sixafî çêbî. Ma heta 59ê 60ê de Dewletê merkez sixafî ya nuh ava kir, xanî nuh ava kir û 67ê de hat fealandin û tê de hat şixul belişî 67ê de. Hinga her du xurfe yanî kitêb hinkî tê de hebîn û alem diçwan. Her hingê jî kitêb tê de hebîn bes teba ne gelek bîn bes qeder imkan mesela 200 300 kitêb tê de hebîn û alem çû tê de dixwenda û saetkê du saeta nîv saeta ji xwe kitêb dixwendan û dîsa teslîmê muwezifê dikiran û diçûn mala xwe. Lê vê taliyê merkez sixavî wextê çêbî hingê hewiya an pere didan razandin kitêba bixwesta merkez sixavî me didawa ji xwe dibin mala xwe hefteyek 10 roja kitêb xwe re dibin malê dixwendin piştî 10 15 roja dixwendin xilas kirin dirasa xwe meqaleyên xwe tiştê xwe xwendina xwe xilas kirin kitêbê xwe xilas xwendin vedigerandin merkez sixavî ji xwe kitêbên dî dibirin an hewiya xwe dirazandin rehînê an pera rehîne dirazandin ji ber kitêb wan danabin ji ber hîfazê ser turasê kitêba bikin û bibînê kes nebê an neqetînê an zeal nekê belê. Iqbala xelkê ser xwendinê hebî hinga ewilka çî bî? Xwedê li merkez sixafê hingê iqbal gelek hebî ji niha bêhtir. Hingê rojê dikarin bêjin te rojê sed 150 însan yewmiyen her roj teht muracaa merkez sixafê kirin kitêba dixwendin. Ez bi xwe heta roj na 200 însan tehta. Ya 200 însan bajarek wek gelê Dêrkê biçûk 200 însan bê bixwîne her roj yani baş e yani. Alem gelek yani gotî dixwesta bixwîne pêş bikeve û bê muracaa merkez sixafê bî û hingê jî daîmeden kitêb hebîn cem me jerve nebîn. Kitêbên tarîxî hebîn yê dînî bîn, yê felsefê bîn, yê ulûm bîn, yê tarîxî bîn, yê coğrafya bîn. Tarîxî kitêbê tarîxî li merkez sixafê îro jî berê yê cemî wana wek Ibn Esîr û pê de were hemî kitêbên muraceeyê mezin in, xwendevanê mezin in, tarîxî in. Ev hemî jî wek gotî merkez sixafê de hebîn. Îro Kamil fi tarîx ya Ibn Esîr Şêx Eziddîn kurê reîsê dîwana Cizîra Bota ye. Ew emrê kitêbê wî ne teqrîben 1000 sal e. Berê 1000 salî kitêb elifandiye çêkiriye. Axirê Ehdil Ebbasî de ye. Ber vê de ewî cemî tarîxa gelê Kurd û mantiqa hanê hemî jî nivîsiye. Ew bi xwe ji her tiştê de nivîsiye adat, teqalêtê miletê me û gelê me ji ser diyanetê, ser hemî tarîxa mantiqê hemî jî asarê dê pira bafit. Hemî jî ser ştexiliye û asarên mantiqê de hemî jî zanin û tişte çêbîn û ruasayê tê de çêbîn û wezarayê çêbîn û mantiqa vê mantiqa me de û ehdê Ebasiya de cemî ê malumata hemî jî tê de kamil fi tarîx de 12 mucelled in behsa hemî çikê tarîxa mantiqê dike û ji ehdê İslamê ve heta tarîxa îro. Belê. Felvêdê 54ê de çêbiye em xwe wextê çêbî em xwe çûna wê de mesrehî tê de qedimandin yek heye li vê de ehlê Dêrkê cih bî mustexdimê wê bî gotê Gebro Yaqûb Gebro Zeyzû ew ne ewil tê de wezîfiye û ehlê gelê Dêrkê bî û xidmet qedimandiye ji ehlê gelê Dêrkê re felvê de em xwe çûna wê de me seyra mesrehiyat kirin mesrehî çêbîn ew mesrehî çêbîn Dêrkê de ehlê Dêrkê xwe hej mesrehiyata fen dikirin fêm kir gelek hene tê de fen şekiran. Guherandin firqe û tê de hingê film sînema Dêrkê de nebîn, televîzyon nebîn. Firvê de wextê got mesrehî li Merkez Sqafê heye, alem zanî baziya çiwa ji xwe sêra mesrehiyat kir. Mesrehî çi ne? Fen ke ser nukte ne, program in, heleqa dikin, der dikin. Ev re gotî mesrehî ne. Mesrehî hene civakî ne, mujtema in, ser şer in, ser hijêkirinê ne, ser va sîwelê ne. Hemî jî min dibêjin mesrehî. Firvê de ev mesrehiyat hene 20, 10, 15, 20 xortê Dêrkê de bîn mesrehçî û tê de ew dikirin hemî jî meseyra wa dikira. Weka kî xalo? Weka Mehmûdê Ebdulker û digotê de yek digotê Rehmetê Hebeş, digotê de Cak Êlîye gelek xort hebîn. Eva hanê hemî jî gotê ewa esas danibî Dêrkê de û mesrehî çêdikirin û fen qediman de ji gel re û şebê re çûn seyrê. Ev hingê ev xaniyê henê xaniyek adî bî yê mala mala Ehmedê Çarjina digotê de rehma Xwedê lê bê babê Hecî Bedrî wana. Fervê de niha piştî wêna ew ji sala şêstê de 59 şêstê de eyamê wehdê Yekîtiya Misir û Sûrî de ew merkez Sqafî hat avakirin ya nû nû mewcûd e heta tarîxa îro dibînê wê de mazif tê de çêbî 60 de hat avakirin lê 67 de nîka hat şixulandin 67 de hat şixulandin û dostêkê gelek dostê me hebîn em çûn seyê digun Mihemed Ferîd Qehreman gotê ji aliyê Helebê aliyê Efrînê bî ew jî hat wezîfê vê dê tê de bî û gelek gotî îhtîkaka me hêj kiçkayî be belke Sqafî re hebî me hiş Sqafa dê dikir hiş kitêba dikir piştî wêna sala 74ê de ez li Şamê bîm wezîrek hebî dostê me bî rehma Xwedê lê bê wezîr Sqafê bî Fewzî Keyer gotê de vê dê gotî çima ne wezîfet belke Sqafî de tu kurê Dêrkê yî û gelê Dêrkê û lazim e ehlê Dêrkê xwe muwezif bin tê de bin. Min got wallah min divê merkez Sqafê ez tê de wezif me sala 74ê ez tê wezîfê me eva îro bî çiqas bî 41 sal 40 sal tê de wezîfê me û mekteba wêna tê de cê kitêba ye mekteba teqrîben 15 sala 20 sala ne emîn mektebê tê de 77ê de heta 79ê de jî bîme reîs merkez Sqafî wacîbat em rabîne û gelek xizmet me kirine tarîkalek jê sala 77ê de 78ê 77ê de bi firqek folklorî Kurdî hat şekirandin li Qamişlo navê firqa folklorê Kurdî nizbet ev firqa hatî şekirandin ya folklor û ya ya fen Kurdî cilê Kurdî şal û şapik xorta werdigirt û cilê Kurdî yê pîreka keçika 10 12 keçik bîn 10 12 xort bîn ewa firqa ewa şekirandî û fenanê wê meşhûr gel Ciwan Hac û Dunê de û îro li Ewropaya ca marûf e fenankê mezin e îro hingê 77ê de beriya 35 sala hatiye Dêrkê û fen qedimandiye merkez Sqafê de zingî mudîrê merkezê bî merkez Sqafê bî û hefle me çêkirine li vê dê û bi navê Xulaqatê Kurdî bi zimanê Kurdî ew jî teban muwafeqa wezîrê Sqafê Necah El Attar keyfa gelek ji wê vê firqeyê re hat li Qamişlo guhdarî kir û got lazim e enu hûn şiwara mesmûh e hûn strana û gotinê hewa yê mesrehiyê û yê fen cemî'ê wê ne bi luxetê Kurdî bêjin stran hewa û tiştê hewa naşhin keyfa hatê de wextê keçika ha anîn sînê hinê serserê wa bi find pêketî dan mesrehê Necah El Attar keyfa gelek hatê de û gelek musaade kir ku bila ev luxetê hinê hebê û şewara mesmûh e û me gotê dewlet nasemhîne qarar da û mesmûh e şewara Xwedê alîkariya miletê me bî Xwedê dixwest luxetê Kurdî alîkar bî rastî mirov wijdan bêjî Xwedê ew ê dehm kir ew ê alîkar kir luxetê Kurdî pêş bikevê û fireh bibê û her kes zimanê xwe biştexilê di Sûrî de. Eva hinê jî vim kir Merkez Sqafî ji wê intilaq bî heta tarîxê îro ez 38 sala ma Merkez Sqafî de xizmet me kiriye û ev Merkez Sqafî teban qedimandine dewrat çêbîne Merkez Sqafî de Dewletê çi xala? Dewlatê kuafêr, temrîd, xiyata, trîko, yê keçika cemî ew hatine xercandin li bajarê Dêrkê de seb'înata de beriya 40 sala û heta tarîxa îro ev henê ev dewlatê henê hatine çêkirin akterî jî gelê me bîn keçikê me bîn mimkin dixwestin pêş bikevin û bielmin û heta çûn Ewropa jî kafêr û xeyata û şehadê qediman jî merkez Sqafî li wê dê û şixulê meşîn û heta li Ewropa jî gelek ji wa hene li Ewropa jî gotî şixulî ne kafêr û tiştê welê. Merkez Sqafê xizmetekê gelek xatê qedimandiye. Heta îro jî îro jî heval îro mislimê Merkez Sqafê ne ew jî îro pêş têxine û lugatê Kurdî temamî çêbiye û û serfiraziya cemî gelê me tê de karê xwe dike û siqafeta xwe û kitêbê û siqafetê û her tiştê de îro gelê xwe dike û heval tê de îro kar dikine û saeta wa jî xweş û ya hewa jî xweş û spas îzaa hîvî re û saeta we xweş e memnûn şewa silav û rêzê me ji cemî gelê me re û ser çawa hatîn ala ser. Guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe û heta xelekeka din ji vê koşeyê hûn bimînin di xweşiyê de.